Rêya me geliyek kûr û bilind gel berf barinê ve derbas bajarê Culemêrgê bû. Vê derê em dê çine serê çiyayê Kiriya Silehyan, Mêrga Bîtan, Festîvala Berfê. Lê belê çiyayê bilind berf e. Berf û şape rê naden. Belê em dê biçin. Pêş me de makînê berfê diçin rê vedikin. Çiyayê Simbil hewalatiya me dike. Rêvêtiya me zehmetî be jî dîmenê xweş be berdewam e. Nav wan dîmenên xweş ve em 3000 mîtroyan bilindahî çûn gihiştine Mêrga Bîtan. Mêrga Bîtan îro wekî Mêrga Bûkan e. Nav çolûçiyayan berfê de wekî gulên biharê vekirî ye. Kurdistanê her demsalê wê xweş in. A niha em bajarê Culemêrgê Mêrga Bûtan in. Wextê hûn dibînin festîvala berfê heye, vê gavê 15,000 kes hatine festîvalê. Belê mam ka navê te bixêr? Navê min Bekir. Mamê Bekir te heb solka reşokî, gowe, cilkê kurdiwarî, şaşka xwe. Ekîwa me ya baba bapîra ya Şemzîna. Tenê ya Şemzîna? Belê, ez Şemzîna gundê Katîne hatime. Tu bexa ta festîvala berfê Em ê dawet kirin bo êre. Ekîba me 14 kesê hatibê ya no cemaetê de bela bîne Xemzorî. Em 14 kesê em xwe texte qoyê qoyê tate bo êre. Qoyê me yê me xwe esilê darê çê kire. Yanî zamanê bey bab bapîra Belê babê me babê me çê kire bê babê min bi xwe li ewadî eskeriyê fêlewan liyana nebibî. Îca hat bîye gund bi xwe wê dar çê kirin. Eca bavê min mesela bavê min keda 20 sal emrê min 20 salî min ê dest bi şûlê kir min nehêla heta nûke ez vê şûlê dikem. Bila fayda me jî Belê fayda me jî bînê fayda gencê me jî gencê me gund nizikatî 20 kes wê diheşte min sih kes belkî 40 kes jî hebin xir xir xudan qoyêxin xiraş qoyêxê dar me çêkire bi xwe çîna çiyay zewqa xwe pêt wergirîn. Eca em jî bu kültüra Kurd Kurdewarî bila tiştek fayda be. Nebiriyet solka ma ya bu qaboşa solka ma ya gore ya saqa ma ya. Cilûbergê me yê kurdî û me got bila nebiriyêtin. Hekî niha gel qayaxê modern û ez şo winiya rişê bikin? Nexêr em neşin gewaniyan rişê bikin. Qayaxên me yê dar gewan naçin. Belê. Erê wala. Em bena çiya ciyê rik xwe lê dikin jor da xweş tê. Bo me bo. Çiyayê Şemzînan ji hûn çi xwe çiya da jor da berdin? Belê belê em çîne ser girê girê me li wana gele bilindtir in. Em dijnê girê berana çîn rêka sihetekê çîne çiya ya Pêra du deqe do sê deqe do têne xwarî bû bine. Lo saet wa xweş. Erê wala îca em hez ke me hez kir dewleta me jî kê bû me harikariya kiriba bû teraferîkekî em gelek hez kin cemaeta me jî kê zor e hatibûna çer. Bû katûne. Erê wala bû katûne. Em hez kin tiştek bû me kiriba. Peki îro tu ev dere çawan dîtî? Ev dere gele li we ev dere gele xweş e. Nabîne nîzikatî bê zor însanê tê de ewroke. Gelek e zêde zêde belê zêde em got 20 bila 20 bît. Erê wala. Demek ki un kotuna ja wana tiken. Belê em em meseket ken îca em 20 gencek yê geştiya min ez bêjim heta ez çawşî wanim min em mesleke yê bi bapîra min neberde heta nûke ez mesleket ken. Ew kesê hatine lêre û dibêjin her sal bila ew festîvale hebît. Û festîvalê ne tenê Cilemêrkê, her deverekê welatî hatine. Yanî çiyayê Kurdistanê zivistanê cuda, biharê cuda xweş in û gelekî geş in. Mamo navê te bi xêr? Navê min Tahar e. Te meta min ji îna ez tu hatî geryanê. Erê xwedê em xwe hatine geştî me got vike de bênekî biçîn vike moralê me xweş bît. Pey beyê de ji hev hûn digeriyan an ne? Beyê walahi gel em nedigeriyan hema em pez û heywan vebûn. Çi geriyana me çi nebû. Ew geryana boa bû bihên erê? Erê bi xwedê ve bû bihên. Erê wala. Metê navê te bi xêr? Fatma. Meta Fatma ez çawan bûye tu înoyê geryan? Ca hema êdî pî bûn vêca metîne digêrin. Piş pîrbûniyê. Belê. Tu dibêjî piş pîrbûniyê dî bo çi ye? Belê ji ku cehîliya xwe me negêrin her me digêrin. Te bo cehîlî negîra mamo? Min kim nebû. Me hinde em xudanê pez û yanî xudanê şolî bûn. Me pez û heywan hebû. Şev û roj em nedirawestin. Yanî rizqê me devê şêrê de bû. Bêje ew her zacê kêşo e. Erê wala me gele zacê kêşa. Bêje niha difnê do dêxîn. Niha difnê dê dêxin. Ji berê foyda çi piştî pîtiyê. Ema meta min dilê ma bêjî tu vatê ez cahil em keyf xweş em negêrandine niha. Xwedê ema ez ba ta dişwe têk bîna. Yani erê wala me jî eyn hevalê wê bîna. Me te dilê xwe neyla ez ji hewlê te bî. Wala ez ji hevalê min bû bo xwedê we ya. Peki îro çawan e? Baş e Allah ez xwe baş e. Îro ewe te çawan dî? Gela xweş e dinya ma xweş. Xweş e? Te ji xwe zîlê da? Belê. Tu berê gund ji kolê saat bû? Erê wala kola saat. Zaf kola me zaten işê me kole bûn û gew înadina pazı hema em hindê ayîtê bûn. Ê baş e edî edî desteyê ku di bigîn geriyê. Erê inşallah. Ji heve dê we dît. Belê piştî pîtiyê. Belê quwet bît were. Xwedê quwet xweş rehmet li wê bite gelek xêratî ser çava xêr û selamet. Em te binasin. Navê min Îbrahîm e, Îbrahîm Bîçer, ez î Morînusî me, mala min ya li Culemêrg. Belê îro festîvala berfê ye. Çi tê te bîra te wextê tê tê nav berfê de? Xwedê wextê em wisa têne nav berfê gund tê te bîra me. Wextê em li gunda em wisa çûyne nav berfê me garte tînan me em dibêjinê garte hinek dibêjinê kole yên me kole nebûn. Yê me gever ya kole ne. Yê te gever ya kole ne belê yên me me texte çêdikirin. Textê pehn me çêdikirin û zalama spêdê birin spêdê bi şev radibûn çûne ser loyê. Lû ved da û kolê xwe ew dît gartê xwe çêdikir û. Û hatin înan ên ew bîr tête bîra me vê gavê. Belê vê carê hevê gavê ew tiştê tira bûn. Mesela li gunda jî vê gavê kes hêdî garta nayênîtin. Bera yekê gel gava ku mal çû bana zomê da bîte wextê giya dirînê. Xwe heta payîzeka direng bi zorek giyayê xwe ji dirînê xilas dikir. Payîzê di giya wextê xilas kir vêca dest havête kêşanê heta befrê tat bi zorek kêşana wê xilas kiriba. Rezalet bû yanî. Bez niha vê gavê îmkanê xweş bûn. Gelê sanahî bû ya xweş bû mesela bera hêkê dibêjim mamên min pênc şeşey bûn gel bavê min heft heştey bûn. 200 paz bi zora xwe dan dikirin. Hevê gavê du insan dê 500 pazî xwe dan ket. Çünkü îmkaniyet xweş bû. Îmkaniyet sanahî ketî. Xwedê hema wextê em hatîne vêre ew gund hate bîra me û ew zeman hate bîra me û bez nihe gela xweş e nihe miletê Culemêrgê û yê biyanî jî û yê ji derve jî û hemiyê hatîne vêrê maşallah qelebalixeka geleka mezin e. Wextê ez em li orta şey lîse bîrinci sinifê ev xwe merengûz bû. Ew qayixê texte me çêkirin min û momê xwe. Min çêkirin bû xwe û momê xwe. Momê min li wêrê ve yarışma qazanç kir ödülek wergirt. Gora rîs kêşa se. Me gora rîs pêt kir û pêlavan heç nebû. Hema gora rîs bû û pêlav jî ya qêrî bû. Pêlav jî ya qîrî bû. Be ev pêlavên niha çi nebûn. Texte ve vêca me bizmar lê dan û me pê xwe ve benka ve girê da û me westa xwe dan da. Xwedê hema ev bîre têne bîra me. Û xweş e yanî ev dere hosa gunda tînte bîra me ya şantiya me berekî tînte bîra me em gelek pê xweş dibîn, gelek pê keyfxweş dibîn. Em miroke festîvala vê derê ya qayaxa ye, milet hatiye vê derê, hewa jî gelek xweş e. Hatine vê derê keyfê belê dîsa huzûra mirovî çinîne, xweşî çinîne. Çawa çinîne? Hemî erdo kuştine, nexweşî ye, huzûr nîne. Mesela me hez dike ez niha li gundê xwe bama, nehatim mama vê derê. Se warê xwe bama, se cihê xwe bama bû min ji virê xweştir bû. Ka mesela gundê we çi bû? We kengî berda, çawan berda? Me mêj da berdaye gund. Ne nehwê du çarê me gundê di berdana me hatîne Culemêrgê. Culemêrgê ya Şamî ji bîn em neşin biçine gundê xwe. Niha gerçî gundê di serbest kîn em çîn. Ema çi huzûr çûne, çi xweşî çûnîne em çîn. Xwedê heyata gunda ji bara xweştir e bû me. Em hatine îro keverê xwe bi digel çeyten miletê Culemêrgê hemî hatiye vê derê festîvaleka xweş e jî. Erekî li cihê xwe me hez dike em ser zeviya xwe bayna, ser mala xwe bayna ev festîvala me birbana wa dera. Duayê tu wa dera hêj ji bara xweştirî ne yê di gundê me, memleketê me, cihê me. Ê niha em ên mehkûm in Xwedê çu cihê wesal Culemêrgê nîne. Aha îro ke ev dere festîvalê tatîne qayaxê çu cihê din nîne li Culemêrgê. Milet berê xwe bidê Culemêr exlebe yê tatîne vêrê. Xwedê çi ket înşallah Xwedê xweş e çi ketin milet bi zivirî teve gundê dixwe. Heke dewlay jî miletî destek kemî ket gelo baş e. Yani tiştekî ji vê xweştirê me heye. Hem hatî neyre îro ke ve du sê saet em dê li vê derê bîn heş me dîşte mala xwe. Çi ne dixaniyê xwe ve tu cihê we soyîn em derkevîn. Vê çaxê salê tu gund ba te yê çi kir? Ez li gundî bama min mêşê tena da mêşê xwe xudan ke. Min sed pas heba da pazê xwe xudan ke. Huzîra min da xweştir bîtin ber duhîna xwe da pazê xwe giya demê şîrê wê mastê wê hemî tiştê wê duwal bû. Hewayê xweş bû. Ê çi ji wê xweştir. Em ne li vêrê çi xweşiya me çûyîne bira. Em ê çîn çarşiyê tiştekî dikirîn em nizanin yê çi ye. Em ê dixwayên bi xwedê em hemiyê pê ne sax bûyn. Ê berê xwe bidê milet sada 80 nexweşî nêr xestexana de ew çi ye? Yiyecekî çi dibîtin. Heke evel gunda bana hemî tiştê me duwal bû, xarina me, vexarina me, pezê me, şîrê me, mastê me, goştê me, ma çi ji wê xweştirê? Be ya hû ya vija Xwedê çi ket inşallah milet bi zîr vî teve gundê dixwe. Xana me de. Belê, wextê hûn dibînin mêrga Bûtan wekû bûkekî xemilî ye. Ciwanên devera Culemêrkê, Gewerê, Şemizînan, Çelê yanê heya Dihokê, Hewlêrê, Diyana, Amîdiyê, Zaxo her deverekê devera Barzan ciwanêt me hemû hatine maşallah reng daye serê çiyayê Culemêrkê. Ka navê te bi xêr? Serhat e. Serhat tu kî derê hatiye? Geverê hatime. Te weha xwe cindî çêkiye anî çi? Wala me got em bêne lê ew festîval hebî. Gel şîrîka em hatin kî keyfê bikin. No milete de dawetê leyzin û keyfxweşî bikin. Erê xwedê me keyf kir xweş bî. Yanî tu nebê nedî xilas yan ew nexweş e. Xweza heta êwarkî şevê dewam kiriba gelek xweş bî. Yanî tu roj têwa nekir? Na wala têwa me nekir gelek kêm bî. Salê cayekê zaten çêdibît hema kêm çêdibît ta. Niha Ho sê çar meha cihekê kiriban xweş bû. Bedirxan, ka îro te çi kir, çawan çi dibû te? Xwedê bêna me nehat gerê festîalê ho tu çenînin. Me ji got em hema bên em şî xir bîn gelîk te hatin. Tişta farqlî çêbî bû me heme cayê çenînin tiştê ho tu. Ma gerê befir çi ne? Gerê befir ema festîalê ho tu nakin. Xenîmetê me heye heme ciha çenîne ema mazinê me seda na rastin. Batuhan, bo te çawan derbas dibî îro? Xwedî xweş bî, keyfxweş bî. Em hatina miletê me keyf kir, nav berfê em zelîn, eynî we tu derbas bû. Xweş derbas bû. Herkes zıplasın haydi. Ha, ha, ha. Kewn hatine festîvala Befrê. Belê abi. Em ê hatine festîvala Befrê. Miletê me hemî hatî. Ciheke gelek xweş e, rojeke xweş e. Hûn sed çavan hatin. Gelek xweş e, miletê eylenmiş dibîtin. Rojeke xweş e. Peki ez se Befrê xweş e anî? Se Befrê gelek xweş e. Dinya germ e. Befrê jî tişteke xweş e. Bereket e tabî ku cihê me bereket e, bo hemî cihê bereket e. Tişteke gelek xweş e Befrê. Ma ji Befrê xweştir tiştê heye? Belê di mêwanê me jî Kurdistanê hatîne, ca ka em binasin. Ka em te binasin. Ez Ehmed Edinî me, fotografer. Ev e cara duwemîn e ku ez beşdariyê di fîstevala Befrê de Colemêrgê dikim. Ya pêncî ye dîmekî tu sêyan nehat. Belê ez sêya nehat me. Ev e fîstevala pêncî ye ku li vê deverê tête kirin. Bi rastî yanî ku wesfa wê nayête kirin ciwaniya wê û û birgêt wê yê hunerî û çalakiyêt wê û ji hemî aliya ve yanî fîstevaleka geleka profesyonal e û keyfa me gelek hatî ku heker Xwedê hez ke jî her sal me li ber e em beşdariyê di vê fîstevalê de bikin. Yek ji armancên me yê serekî ku ez wek Kak Rêber em fotograferê Kurdistanê yan jî yê Başûrê Kurdistanê tenê nasîn taybetî parêzgera Duhokê. Ev ca me geştê fotografiyê tayîn. Me geştê fotografiyê tên ku salane em seredana Bakurê Kurdistanê keyin û hemî parêzgeha 18 parêzgehê Bakurê Kurdistanê ku min seredana wan kiriye bi merema arşîfekê baş li def min e yê fotoyê bajêrê Kurda û cihê şînwarî û û cihê geşt û guzarî. Em van fotoa kom vedikeyin û têne hilbijartin. Em jî di fîstevala de û pêşangehê dewlî de beşdarî pêşangehê dewlî dibin. Armanca me ya serekî girtina foto ye. Tu dibêjî ez çend parêzgehê Bakurê Çoyimê kî der zêde ço xweşiya te an tu bêjî gelê me gelê Kurdistanê bêt bigerî kî der zef ço xweşiya te? Bi rastî ez çi bêjime te heke tu behsê çiya bikey ciwantirîn dever û xweştirîn dever li nik min Colemêrgê ye, Hekarya ye, devera Hekarya ku çiyayê bajarê çiya ne. Belê bajarê çiya ye ez bar nakim ev renge çiya ye ku li xwe li Ewropa jî nînin. Taybetî Çiyayê Cîlo min seredana Çiyayê Cîlo kiriye û tête hejmartin êk ji ciwantirîn çiyayê dinyayê ne bes yê Kurdistanê. Bes bûm bajêrê here xweş ku keyfa min zêde pê hatî Dêrsimê ye. Keyfa min gelek Dêrsimê hat û heger Xwedê hez ke salane ez dê seredaneka Dêrsimê kem. Bi rastî hem mirovê wê û hem xwezayê wê, sirûştê wê yê balkêş e. Bo serenca min a rakêşay vija ji berindê bo min zor ya giring e ku ez hemî taybet hemî bajêrê di Kurd e ez seh kem li Bakurê Kurdistanê. Bes min hemî dîtîne bi tenê du du bajêr mane. Vê gavê Adiyeman ene çûmê û Sîwas min li ber ez seredane ware jî. Te binasîne. Ez Rêber Dêrîşkî me wekî ez û hevkarê xwe Kak Ehmed me beşdariya Fîstavala Pêncê bajêrê Culemêrgê ya Befrê de kirî. Rastî jî fîstavaleke xweş e. Hikmê hindê ku me peywendiyê li gel hem wênegira hem çiyagerê di vê deverê hey em zî zî hatin û çûnê dikeyn ya vê deverê devera Hekariya bi giştî. Rastî yanî serinca me rakêşa, bala me rakêşa hem ciwaniya vî sirûştî hem jî berheviyê vê fîstavalê asankariyê hatîne kirinê bo geştyara li vê deverê. Tiştekê xweş bû bala me rakêşa bi rastî. Yanî amadekariyê fîstavalê hem ji telefrîka bigire hem ji ev aletê xilîsankê yên xwe xweşandina ser befrê bigire hem jî ji amadekariyê stran gotin, govend, amadekariyê bi giştî tiştekê gelekê baş bû û serenca me rakêşa bi rastî. Her sefereka em têyn xelkekên dî em niyasîn. Yanî bo nimûne hindî me bir hevalek dîtî me pisyar jê kî tu xelkê kî rê yî? Tu ji kî derê mesela gelek ji wana xelkê Wanê bûn, xelkê Geverê bûn, xelkê Şemizdîna bûn. Hevnasîn navbeyna me de çêbû. Yanî pirêka me êdî tu wan jê stand mesela jimarê telefona tiştê sosyal medyayê tiştekê baş bû bi rastî. Xelkekê hindî tu bêjî camêr bû û mêvanperwer in jî rastî. Wê derê tabî we Kurdistan bi şar jî dît wekû gulekî her derekî heye, her çiyayekî heye. Ekîd yanî wextê me Kurdistan 24 li vêrê dîtî keyfa me gele hat bi rastî min gote kak Ehmedî min gote wa televîzyona Kurdistan 24 e keyfa me gele hat bi rastî. Rastî Kurdistan 24 yar her deverekî ye ne mamoste her deverekî êdî Kurdistan 24 bûye dengê gelê xwe û zor pêş ve çûye. Kurdistan 24 Telefizyona me ye. Em xudanê wê ne û bi rastî Kurdistan 24 xizmeteke hera mezin ya pêşkêşî her parçeyê Kurdistanê kirî û em dîsa vê helkeftê yanî destxweşiyê li wek karmendê Telefizyona Kurdistan 24 dikeyn û her serkeftî bin û her sax û selamet. Bi rastî Pirêka bernameyê we daxwazê ji xelkê Başûrê Kurdistanê dikein bi taybetî beşdarî di van renge vîstavala de bikin. Çunku ev vîstavalê Tûsa û ev sirûştê can yê Colemêrgê û Mêrga Bîta bi rastî ciwaneka kêm wêne ye ev e li Başûrê Kurdistanê dest her kesekî nakevît. Me li vêrê em berdewam têin. Em li havîna jî Ku em seredana vêrê dikein û em seredana zozana dikein û zozanê di ber çela û van tişta hemiya û. Ez pirsa edî de bikem. Hûn hew het tên çin çi kes hayîkariya we dike sponsor falan tişt hene? Rastî ez heta vê govê ne ne em çi em rastî bes pa wekî niyasîn ku em gelet berniyasîn û xelkek bêjît wala we xizmeteka berçav ya pêşkêşî gelê Kurdistanê kirî û parêzgara Dihokê kirî Xwe parêzgerê Dihokê jî cenabê me niyasît yanî ewî vî vê dîmayî de fîstavaleka sêva hebû li devera Berwarya ku me li wêrê beşdarî pêşangeheka fotografî de kiribû. Keyfa wî gelek gotî me hema gotî ez gelek heşwênê tu dikem û destxweşî li me kir. Gelek spas bo te hebû vê delî vê keyfa me zêde hat me tu dîtî taybetî wek peyamnêrê Kurdistan 24 rastî cihê şanaziyê ye ku li ciheke wisa bî daxwaza serkeftinê bo we dixwazîn. Rêka çavkê kamîra Kurdistan 24 li Cilemêrga Bakurê Kurdistanê li Mêrga Bîtal Vîstavalê silav û rêzên me bo xelkê me li Başûrê Kurdistanê. Yadê.